Sererayî kêmiya xwendingehan li sinûrê qeza Zaxo, berdewam mizgeft dihêne avakirin ji layê dewlemend û xêrxwazan ve û Rêveberê perwerda vê qezayê jî dibêjît, Di nûke de me pêdivî bi zêdetirî ji 15 xwendingehên dîtir heye. Salane rêjeyeka mezin ya qutabiya zêde dibitin û ev rêje henê yanî welê diketin me cih nîne em bêjin ketê de dewam kirin. Ber hinde mecbûr min gelek cara medresa dikine du dewamî û sê dewamî. Vêca bo hinde eger xelkekê xêrxwaz bişitin harîkariya me biket înşellah em dê ji vê qeyranê derbas bîn. Di van pênc salên raborî de zêdetirî ji sih mizgeftan li sinûrê qeza Zaxo hatine avakirin û Rêveberê Ewqafa Zaxo jî didite diyarkirin ku çi cudayî nîne di navbera dirustkirina mizgeft û xwendingehan de. Di Îslamê de çito qutabxaneyekê ava kê, çito xestekê ava kê, çito mizgeftekê ava kê, çito şari'ekî çêkê, ev hemî dibin sedeqe cariye ne bes xêrek e, ne bes xêr e û hema xilas. Xêreka berdewam e. Nazîr êk ji wan kesan e ku rabûye bi avakirina xwendingeheka heşderêzî û dibêjît ji ber ku mamostayên ayînî gotiye xêra xwendingehan kêmtir nîne ji ya mizgeftan û di nûke de zarokên me zêdetir ji pêdiviya bi xwendingehan heye. Hikûmeta me qeyranekê de ye ya aborî û em hemî pêdivî ne harîkara hikûmeta xwe bikin. Me dest bi vî projeyê medreseyê kir, me ava kir bo zarokên me yê di bajarî pê bixwînin û mifahekê jê bibînin. Wezîrê Perwerdeyê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjît, Ergê dezgehên ragihandinê û mamostayên ayînî ye ku hana dewlemend û xêrxwazan bidit ku li şîna mizgeftan xwendingehan dirust bikin. مەسەلەن بۆ نموونە من زۆر جار باس دەکەم دەبینی دەزگایەکی ڕاگەیاندن بابەتێکی زۆر زۆر بچووک گەورە دەکا یان مشکلێک دروست دەکات دەزگایەکی ڕاگەیاندن ئەو دەزگای ڕاگەیاندن ئەوە دەکا ئۆکەی بەڵام لە هەمان کاتدا بە مانگانە چەند دەقەیەک بۆ پەروەردە دابنێت هانی خەڵک بدات بۆی بێن قوتابخانە دروستکەن و قوتابخانە نۆژەن بکەنەوە. Rêja zor ya xwînkara û kêmiya xwendingehan bûye egerê wê yekê ku piraniya xwendingehan du dewamî û sê dewamî bin. Ku dibîte nêzîkî du salan li qeza Zaxo ne xwendingeh ji la hikûmeta herêmê ve hatine avakirin û ne jî ew ê nîvero hatine temamkirin û di beramber jî de li vê qezayê 198 mizgeft hatine dirustkirin û ev rêjeye berdewam berew zêdebûnê diçît. Ji ber ku piraniya xêrxwazan mizgeftan dirust dikin li şîna xwendingehan. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.